Şevê din li çendîn bajarên Rojhilata Kurdistanê û Îranê xwepêşandan bi rê ve çûn. Xwepêşandanên herî bi xwîn li Rojhilata Kurdistanê bûn. Li bajarên Urmiye, Şino, Şahabad û Îlamê herî kêm heşt kes hatin kuştin. Li Şinoyê sê kes bi navên Sedreddîn Lîtanî, Emîn Merûfiyê temen 16 salî û Mîlan Heqîqî hatin kuştin. Hera li Urmiyê jî sê kes bi navên Daniş Rehnema Abdullah Mihemedpûr û Ramîn Abdullahpûr, li Îlamê kesek bi navê Mohsin Qeyserî û li Şehabada Kirmanşanê jî kesek bi navê Seîd Mihemedî di xwepêşandanê şeva derbasbûyî de canê xwe ji dest dane. Li Pîranşanê jî çar kes birîndar bûne. Li gorî ragihandina Rêxistina Mafên Mirovan li Rojhilata Kurdistanê Hengaw, hejmara piştrastkirî ya canjidestanên di xwepêşandanên Rojhilata Kurdistanê de gihiştiye 16 kesan. Di van şeş rojan de 733 kes jî birîndar bûne ku tenê duh şev 281 hemwelatî bi guleyên rastexwe yên hêzên Îranê birîndar bûne û bi dehan kes jî hatine girtin. Li çend bajarên Îranê jî xwepêşandan bi rê ve çûn. Li gorî hinek çavkaniyan ku ji bo Rûdawê nehatine piştrastkirin, kuştî û birîndar di xwepêşandanên bajarên Îranê de jî hene. Her wiha her ku diçe ev xwepêşandan berfirehtir dibin û niha li 81 bajarên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandan û kombûnên nerazîbûnê ji aliyê xelkê Îranê û Rojhilata Kurdistanê ve berdewam dikin. Her wisa Saziya Mafê Mirovan ya Îranê jî ragihandiye di encama xwepêşandanên van şeş rojên derbasbûyî de 30 kes li seranserî Îran û Rojhilata Kurdistanê hatine kuştin.